Tu dixwazî li eywanê razê an li hundir li cem min. Rûyê rûken yê dîno bi carekê daket. Li benda pirsekê wisa nebû. Kî dizane ji dilê wî çi fantazî derbas bûbû? Ji min re got: Tu dizanî ji bo min ferq nake lê weke ku ew ê qenape ji bo min piçûk be. Lê dîsa tu zanî bi rastî jî bejna wî gelekî dirêj bû. Qenape dê jêra piçûk bihata. Ji xwe dilê wî hebû bi min re li heman ciyê rakeve. Min ev fêm kir û min jê re got: Tu dixwazî ka bi min re were em li heman odê rakevin? Dîno teklîfa min bi heyecan qebûl kir û hema çû diranê xwe firçe bike. Pîjemayê xwe jî li hemamê li xwe kir û hate kete odê. Lê dît ku di odeyê de li ciyê razanê du qaryoleyê razanê hene. Çavê xwe li odeyê gerand. Li odeyê qaryoleyekî ji bo kesekî û yek jî ji bo du kesan hebû. Dîno xwe negirt û got: Wela ez dixwazim li ser qaryoleya du kesî razêm. Lê min xwe li ser wî qaryoleyê dirêj kiribû. Dikir ku bibêjim na çê nabe. Dîno hema xwe avêt ser qaryoleyê. Nêzîkî min bû. Êdî min dengê xwe nekir û serê xwe danî ser balîvê. Wî xwe ber bi min vekir û gepa min maç kir. Min hinekî fedî kir. Ji aliyekê ve jî tirsiyam. Gelo ew kesê ku hîn du me he min ew nas dikir wê xerabiyekî bi min bike. Paşê min ev fikrên xirab danî aliyekî û min spasî lê kir û got: Xew xweş. Dîno li ser gotina min pirsî: Ma tu yê hema bikevî xewê? Min got: Belê, mixabin divê ez serê sibehê zû hişyar bibim. Dîno êdî fehm kir ku wê şevê ez xwe nêzîkî wî nakim. Mecbûr ma û got: Şev baş. Perçeyek ji romançeya Sevda Kaplan ya Dîno.